B. Derketina dînê Brahîmî. Mirov dikare texmîn bike ku Nemrûdên Babîlan jî li demeke bi vî rengî ya pêxîrtengiyê rast hatine. Di dest de dîroka rast nîne. Rîwayetên di derbarê hezar salan berê de hene. Lê em dikarin bi krîterên zanistiyê manedar ên roja me ya îro şîroveyên nêzî rastiyê weke bingeh pêş de bin. Eger em qebûl bikin ku dîrok hunerekî şîroveya dîrokê ye, hêza herî şîroveyê bêguman wê bi nêzîkbûna wê ya rastiyê were pîvan. Devera Brahîm jê xurûj kiriye ango jê hîcret kiriye an jî derketiye Urfa ye. Şîroveya civakî dîrokî ya Urfayê dikare me nêzî rastiya dînê Brahîmî bike. Her wiha eger em dema derketinê ya tê texmînkirin û dema wê ya bihurandî li ber rohniya dîroka gerdûnî şîrove bikin, em ê karibin gaveke din nêzî rastiyê bibin. Divê em bi tevahî nebin hezkirekî çavkorî yê rastiyê. Ji ber ku rastiyeke bi vî awayî tune ye. Bi herêma xwe ya berfireh jeobiyolojiya Urfayê piştî dema qeşe ya çaremîn ji bo komên mirovan weke bihuştekê xuya dike. Rewşeke welê ya avhewayê lê heye ku bi awayekî xwezayî tê avdan. Em ji xebatên zanistî yên pêwendîdar wer fêm dikin ku bi flora û fauna xwe devereke balkêş e. Di qonaxekê de ku mirovatî piştî sedhezar salan bi zimanê sembolan dipeyive, mirov dikare li vê deverê li bendê be ku mirovatî gavên mezin bavêje. Her wiha ji ber rîfa Rojhilata Efrîkayê çavkaniya rêya mezin a derketina mirovan e, mîna stasyona belavkirinê ya mirovan e. Şert û mercên wê hene ku mirovên xwedî ezmûn jî wê teqdîr bikin. Mirov dikare bibêje ji bo însanê wê demê ji aliyê debar, cih û war, parastin û zêdebûnê gelekî di cih de ye. Kevirên tîk ên di erdkolana li girê navikê de hatin dîtin bi awayekî vebirî zelal bû ku yên perestgehekê ne û herî kêm dîroka wan 12,000 sal berê ye. Mirov dîrokê bibe 15,000 salan wê zêdegavî nebe. Ji ber ku avakirina perestgeheke bi vî rengî li pişt wê çandeke hezar salan nebe nayê lêkirin. Ev tespîta zanistî û şîroveya jeobiyolojîk li hev dikin. Ji 15,000 salan zêdetir demeke sîstemeke bihêz a qabîleyan heye. Ji ber ku perestgeh temsîla sîstema qabîleyê dike. Her qebîle perestgehe xwe ya çemberwarî ya biçûk heye. Dibe ku di bin erdê de mînakê wê yên din jî hebin. Mînak li ser girên nêzî Harranê jî bermahiyên perestgehên bi heman rengî yên nîvçember têne dîtin. Gundiyên îro heta bajarî jî xwedî teknîka çêkirina kevirên tîk nînin. Wê wextê mirov dikare bibêje ku însanên wê demê di rewşeke pêşketî de ne. Meznahiya perestgehê 40 qas ji ya Mekkeyê mezintir e. Jixwe perestgeha li Mekkeyê avahiyeke besît a bi keviran e. Hingê mirov dikare pîroziya Urfayê û rola wê ya navendî bibe demekê ku herî kêm bi qasî 15,000 salan wêdetir e. Di wê demê de ne bi tenê Mekke ji aliyê meznahî û zeman ve ji Quds û bi tevahî deverên pîroz ên bi heman rengî gelekî mezintir û kevintir e. Şîroveya min a şexsî ev e, dever heta bi dema Brahîm herî kêm bi qasî 10,000 salan weke qada navendî maye. Ev dem tê maneya navendeke dinyayê ya 10,000 salî û li vir têgîna navendê girîng e. Em ji têgîna şaristaniya navendî ya 5,000 salî zêdetir jî dizanin ku têkiliya navend dewrûberê di dîroka gerdûnî de dewamî ye. Dîroka bê navend nabe. Di dîroka şaristaniyê de têkiliyên navend û dewrûberê gelek caran cih guhertine. Tim mekan bi hezarê salan rewşa xwe ya navendî nîne. Devera Urfayê ji ber ku navenda pêşiya mirovatiyê ye û ji aliyê zemanê bihurandî ve mekanekî bêhemta ye. Xisleteke wê ya din jî otantîkbûna mirovên li wir in. Belkî ji yên ji derve hatibin û li wir bi cih bûbin hebin. Lê gelê perestgehên li wir ava kirin her tim li wê deverê man. Di dîrokê de qebîleya cara pêşî navê we hatiye hildan Hûrrî yek ji devera bingehîn a lê bi cihbûyî Urfa ye. Paytexta Împaratoriya Mîtanî ya bi koka xwe Hûrrî li vê herêmê mezin bû û ji bo serwextbûna me li nasnameya gelê otantîk derfet û îmkanan dide. Her wiha navenda kevana bi bereket e. Gava avêtinên çandî yên çavkaniya xwe kevana bi bereket, her alî û dever nexasim jî şaristaniya Sumer û Misrê xwedî kirine û 100% divê de bi rola sereke rabûne. Rîwayeta sefera Brahîm a Misrê û têkiliya wê bi Babîlê re vê rastiyê piştrast dike. Hîksosên li Misrê xanedanî ava kirin. Di salên 1800 berî zayînê de tê zanîn ku çavkaniya wan dîsa ev dever e. Perestgeh rastiyeke din derdixin holê. Mirov dikare texmîn bike ku çanda diyarî û ziyafetê yek ji karên girîng ê perestgehê ye. Ev rastî îşaretên biçûk ên derketina holê ya bazirganiyê jî dide. Ji perestgehên Sumeran jî em dizanin ku perestgeh bi rola navendê ya pevguhertinê pêşî radibe. Wexta ku mirov wesfê bazirganiya dema derketina Brahîm li ber çavan digire, ev rastî wê berçavtir bibe. Ez pir girîng nabînim ku argumanên piştî Brahîm bijimêrim, ji ber ku baş têne zanîn. Urfayê salên 1600 berî zayînê di nava sê hêzên dîrokî yê wê demê de ye, Mezopotamyaya jêr a di bin destê Sumer-Babîl-Asûr de, Hîtîtên li Anatoliya Navîn bilind dibin û Misir a Fîrewnên xanedaniya nû lê bi heybet bihêz dibin. Devera Urfayê hê di wê demê de tevî ku navenda jeobiyolojîka herî bi bereket e ber bi navendbûna herî girîng a jeopolîtîk ve jî dimeşe. Mîtaniyên keysa xwe li vê valatiya jeopolîtîk tînin mezin bibin. Yên hûr û kûr li dîrokê temaşe dikin wê bibînin em li destpêka qonaxeke dîrokê ne ku tê de cara pêşî di navbera şaristaniyan de demeke bi heybet a têkilî û dîplomasiyê heye. Di nava çanda de danûstendineke zêde heye, di warê bazirganiyê de her tişt çirik e ango bazirganiyê her tişt dayî ber xwe. Demeke bazirganî weke çandekê dibe rê û resm û bi sazî dibe. Qesr di nava xwe de gelekî jinan didin hev. Dîn, îdeolojî têkelî hev dibin, vediguherin. Hîtîtî xwe weke welatê hezarxwedayan bi nav dikin. Di wê demê de pêdivî gelekî bi hespan heye û navenda hespxwedîkirinê dîsa li vê deverê ye. Di destanan de seyîstiya navdar a bi navê Kîkulî derbas dibe li vê deverê ye. Sîstema qebîleyan li qonaxa xwe ya herî jor e. Urfa bi tenê ji aliyê pîrostiya dîn ve girîng nîne. Li pişta hunermendiya stranbêjî, kilambêjî, sazbendî, dahur û zirnê jî ev bereyê çandî yê dîrokî heye. Li pişt derketina Brahîm jî ev rastî heye. Yê xurûc kiriye kesek e an jî hezar Brahîm in ev jî hê mijareke zelal û eşkere nîne. Ev ew çend jî ne girîng e. Ya girîng ew e ku di wê demê de meyleke xurt heye. Naverast gelekî bi liv û lebat e, bazirganî bûye zenaetkariyeke gelekî kar tê de heye. Brahîm bi tenê ferdekî çîna bazirgan e ku bi sazî dibe. Ya girîng bazirganiya di navbera şaristaniyan de bi sazî dibe. Bazirganiya heywanan gelekî gur û geş e. Dever di vî warî de şert û mercên wê gelekî li cih in. Jixwe Brahîm tevî kerî û colên xwe tevdigere. Eşkere ye ku bazirganekî heywanan e. Seferkirina Misirê ya bi hezaran bazirganên bi vî rengî di xwezaya bazirganiyê de heye. Bazirganiya koleyan jî heye. Firotina Yûsif weke kole manedar e. Bazirganiya cariye jinan jî heye. Brahîm Hacerê dikire û ev yek jî vê mijarê rohnî dike. Her wiha qebîleyeke bihêz a Brahîm heye. Ew bi xwe serekê qebîleyê ye. Ji çanda perestgehê ya bi heybet baş tê fêmkirin ku her qebîleyek xwedayekî xwe heye. Eşkere ye ku xwedayê qebîleya Brahîm wê bi xwedayên Babîlan ên herêmê di bin destê xwe de digirin xwe li hev rakişînin. Berjewendiyên madî yên xwe li hev radikişînin di çanda xwedayan de ku xwe li hev radikişînin wê xwe nîşan bide. Peyva Ûr a di navê Urfayê de ji aliyê etîmolojîk ve jî ji gotina Sumerî û Ûr ji rengdêrê gir yan jî îhtimaleke xurt e ji navê Ûr zêde bûye. Heye ku Urfa xwedîmaneyeke cihûwarê li ser girik be. Ev binavkirineke rast e. Mijareke din a tê guftûgokirin koka etnîkî ya Brahîm e. Gelo hûrî ye yan jî semîtîk e? Ev hê bi temamî zelal nebûye. Dever ji vî alî ve îro jî bi temamî herêmeke têra xwe têkel e. Hema bêje qebîle û çanda wê ya tevlîhev nebûye nîne. Zimanê ibrî ji aliyê etîmolojîk ve zimanekî têkel tîne hişê mirov û di vî warî de bi mînakan tijî ye. Çîroka derbarê Brahîm de ku bûye malê pirtûkên pîroz jî em tev ji ber dizanin. Tê gotin xwe li Nemrûd rakişandiye, pûtên wî şikandine, xwestine wî bavêjin agir, bi mucîzeyê rizgar bûye, hîcret kiriye, koçî Îsraîl Filistîna îro kiriye, cariye Hacer piştî ku Simaîl aniye naçar hatiye hiştin koçberî devera Mekkeyê bibe, ji Saraya esîl Îshaq welidiye, Yaqûb yek ji du kurên Îshaq e, kurê Yaqûb Yûsûf weke kole tê firotinî Fîrewnên Misirê, Di encama dek û dolab û eşqên qesrê de heta bi wezîrtiyê mezin dibe û her wekî din. Gelek hêmanên çîrokê di vê çarçoveyê de ne. Eşkere ye ku çanda Brahîm ne çanda şaristaniya Sumer ne jî ya Misrê ye. Çanda qebîleyê ya hezar salan a Urfayê ye. Lê bi awayekî gelekî girîng veguheriye di serdemeke tevlîhevkirî de çandeke sentezkirî ye. Eger em çîroka wê şîrove bikin em dikarin xwe bigihînin encamên girîng. Nemrûd tê zanîn, navê waliyên rêveberiya Babîlê ne. Cihê pût lê bi awayekî komî hene temsîla Panteona Babîlê ya li Urfayê ye. Bavê Brahîm di xizmeta Nemrûd de ye. Lê pirsgirêk û nakokiyên wî pê re hene. Her çi be jî li herêmê esîlzadeyekî qebîleyê ye. Mirov dikare texmîn bike ku baweriyên wî yên dînî yên xweser û xas hene. Brahîm li pey berjewendiyên bavê xwe ango berjewendiyên qebîleyê ye. Encam pevçûn û xwelhevrakişandin e. Şikandina pûtan û ceribandina avêtina agir vê rastiyê eşkere nîşan din. Wê wextê ne bi tenê qebîleya xwe, ji bo berjewendiyên tevahiya qebîleyên bi heman rengî pêşengiyê dike û têdikoşe. Bi awayekî li dijî kolonyalîzma Babîlê têkoşîna xwecîhtî û welatperweriyê dike. Pentaona Babîlê bereyê maneyê yê vî şerî ye, biryargeha îdeolojîk e û dixwaze bi rola hegemonîk rabe. Bereyê îdeolojîk ê Brahîm jî çanda manewî ya qebîleyê ye ango dîndarî û xwedaperestiya qebîleyê ye. Li gorî ku serektî û pêşengiyê dike, xwedayê wî yê qebîleyê jî wê ji xwedayên qebîleyan re pêşengiyê bike. Ji xwe wisa jî dibe. Ji ber ku dewlet e, Nemrûdê Babîlan di du şerên bereyê maneyê de hê bi hêz an jî serketî derdikeve. Ji aliyê Brahîm ve ketina ser rêyên koçberiyê ferz dibe. Ji bo Brahîm hem sal û hem jî rê ferz dibin. Ji ber ku şerê ketiye navê cidî û ji dil e. Li ber rêûresma şaristaniyê radibe. Pût şikandin, redkirina sîstema şaristaniya fermî ye ango modernîteya fermî ya demê ye. Bêguman bi sedan qebîle û kesên bi vî rengî hene bi şaristaniya fermî re pev çûne. Babîl û Asûr di dema xwe de bi qirkirina qebîleyan navdar in. Mirov dikare behsa demeke tê de pevçûn û nerehetiyên mezin hene bike. Hemûrabiyên navdar qiralekî bi heybet ê vê demê ye. Tê gotin rêzikên pêşî yên hiqûqî wî danîne. Têkoşîna Brahîm bi vî aliyê xwe bi awayekî dişibe şerên rizgariya mitîngehan li dijî şaristaniya kapîtalîst a roja me ya îro. Berê xwe dide Misrê, sedema pêşî bazirganiya pez e lê sedema duyemîn a girîng heye ku gera li hevalbend û hevgiran e. 100% mirov dikare ji çîroka Yûsûf vê encamê derxe. Ji ber ku di vê demê de reqabeta di navbera şaristaniyan de xurt û dijwar bûye. Xwelhevrakişandinên Hîtît Misir Babîl Hûrrî û Babîl Misrê di gelek qeydan de tê dîtin. Ya mirov fêm dike ew e, Brahîm li dewrûbera Qudsa îro bi cih dibe û ev der ji aliyê ba hewayê ve hinekî dişibe Urfayê û li derveyî kontrola sê şaristaniyan dimîne. Li vir jiyana xwe weke koçberekî derbas dike. Bi zor û zehmetî ji xwe re cihekî qebristanê kiriye. Têkiliyên wî bi Urfayê re dewam dikin. Neviyê wî Yaqûb ji vir bi xizmên xwe yên nêz bi keçên Lavan, Rahel û Laayê re dizewce. Ji aliyê mijara me ve ya girîng veguherîna dînê Brahîm e. Diyar e ku Brahîm ketiye şik û gumanekê. Şikandina wî ya pûtan gumana wî ya dînî piştrast dike. Temsîla xwedayên dînekî din be jî şikandina pûtên wan di warê gumanbirina ji dîn de îşareteke eşkere ye. Di rêûresma fikra wê demê de dengên ji xeybê tên xwedî cihekî girîng in. Dengên ji xeybê di encama zêdefikirkirin û ponijandina hin awayên wecd û îlhamê de pêk tên. Zimanê îlhamê ye. Li gorî tê gotin rojekê dengekî bi vî awayî bihîstiye, dengê hatiyê yan jî îlhama hatiyê dengê ji xeybê wiha şîrove dike, Wa hew e. Dibe ku ev şêweyekî îfadeya hûrî be. Bi maneya wê ev ew e Bi kurtî ew e. Ango senteza Xwedayê nû yê li hêviyê ye li bendê ye. Mûsa û Muhemed jî wê bi vî awayî xwe bigihanda Xwedê. Yanî ev rê û resim pir kevn e. Etîmolog hê jî li ew e lê dikolin. Şîroveya min a şexsî ev e. Her çûye ev şêweyê îfadeyê bûye ya weh. Ji vê jî veguheriye Yahûdî, Cihû û di vî warî de gelek qenaet hevpar in. Bi kurtî çîroka Xwedayê navdar ê Ibriyan bi vî awayî bû. Min berê gotibû peyva Ibrî ji binavkirina Misriyan Apîrû ya bi maneya mirovên tozgirtî yên ji çolê hatine tê. Dibe ku Brahîm ji qebîleya ji nû ve ava kir û jê re pêşengî dikir Ibrî û ji dînê xwe re yê ji aliyê maneyê ve ji nû ve ava kir Yahûda gotibe. Divê em bi bîr bixin ku di cewherê Yahûda de Xwedê heye çawa ku di navê Îsraîl de heye. Ji aliyê dîrokî ve bi vî awayî analîzkirina koka dînê nû û bi serhatiya wî ya kurt anîna ziman a pêşketina wî li gorî min gelekî manedar e. Em bi dînekî nû yê xwe ji nû ve avakirî û dînekî qebîleyê re rû bi rû ne ku xwe bi tenê his dike. Dîndartî û xwedaperestiya qebîleyekê veguherî, eger şoreş nebe jî 100% weke îslamê û weke protestaniyê reformeke cidî ye. Sedema bi awayekî hişk parastina qebîle û xwedayekî ji nû ve hatina avakirin û veguherîne dibe ku şert û mercên jiyanê yên zor û zehmet bin. Cihû çima girîngiyê din bazirganî û pereyan, di heman demê de çawa li gelemperiya dinyayê di vî warî de bûne pispor, ev yek kengî weke qebîle gav davêjin bazirganiyê gelekî baş tê fêmkirin. Manûnemana qebîleyê bi bazirganiyê ango bi pereyan ve girêdayî ye. Brahîm dixwaze Simaîl bike qurban û bi dengê ji xeybê tê ji kirina vê yekê digere. Ev bûyer hêmanekî girîng ê temamkerê vî dînê nû ye. Rêwresma qurbankirinê gelekî kevn û belav e. Qurbankirina zarokan jî yek ji van e. Heye ku rêwresmek e ku heta wê rojê bi cih tê anîn. Brahîm û maneya wî ya xwedayî li hev dikin ku êdî modeya vê rê û resmê derbas bûye. Xaleke girîng a reformê ev e. Qurbankirina heywanên têne zanîn şûna wê digre. Ji çîroka Hacer û Simaîl şîroveya mirov derdixîne ev e, dînê nû di nava qebîleyên semîtîk ereb de pir bi xweşî nayê pêşwazîkirin. Gelekî zû derketiye, mirov dikare weke ezmûneke pêş Îslamê binirxîne. Lê zêde nekarîbûye belav bibe. Hê di wê demê de Mekke girîngiya navendbûna xwe nîşan dide. Penteona cuda ya qebîleyan heye. Paganîzm hê gelekî bihêz e. Navê Îsraîl ê di dema Yaqûb de bi gewde bû, bi awayekî balkêş di berri de bi pêş dikeve. Daçeka El ji Ken'aniyan hatiye girtin. Ev têgîna bi koka xwe semîtîk e, maneya xwe nêzî bilindî û meznahiyê ye. Di nava qebîleya Ibriyan de weke Elohî tê bilêvkirin. Bi îslamiyetê re vediguhere û weke Allah tê gotin. Mirov dikare weke xwedayê giştî yê qebîleyên semîtîk qebûl bike. Got, di nava qebîleyên Hind Ewropî de û Gudaayê di nava zaravayên Kurdî-Îranî de heman maneyê temsîl dikin. Bi maneya pêşî yan jî xwedayê hevpar ê qebîleyan tê. Ji ber vê yekê di sala 2150 berî zayînê de hegemonya Gûtî û Gûdaa ya li Sumerê manedar e. Bi maneya qral-xweda tê. Nîşaneke qralan e ku di wê demê de gelekî tê bikaranîn. Îsraîl bi maneya kesê bi Xwedê re gulaşê dike tê. Hinekî bêhna şovenîzma qebîletiyê jê tê. Xwe ewqas bi hêz dibînin ku dikarin bi Xwedê re jî gulaşê bikin. Ya rastî bi Xwedê re şer dikin. Mîna dewameke pûtşikandina rêûresma Brahîm xuya dike. Mirov ji bêhejmar pêngavên wan ên îdeolojîk dikare fêm bike ku tevahiya dîrokê bi gelek xwedayan re gulaş kirine. Divê em ji bîr nekin ku her gava îdeolojîk a ji bo nûbûnê avêtine tê maneya gulaşa bi Xwedê re. Ez ê pişt re behsa hostetiya maneyê ya rewşenbîrên cihûyan bikim. Çîrokeke koçberiyê ya qebîleyê ya ber bi Misirê ve heye ku li gorî texmînan di navbera salên 1600 1300 berî zayînê de pêk hatiye. Serhatiya Mûsa û Yûsif di encama vê koçberiyê de derdikeve holê. Li gorî rîwayetê li Misirê serhatiyeke wan a demdirêj heye. Di şert û mercên nîvkoletiyê de dijîn, hewl didin yekîtiya xwe biparêzin, ber bi çînayetiyekê ve diçin, heye ku Mûsa yek ji giregirên vê bermahiya qebîleyê be û mîna nakokiya Brahîm bi Nemrûd re ketiyê Mûsa jî bi Fîrewnê Misrê re ketibiyê û ev bûyer jî li dema Akneton dînekî yekxwedayî îlankirî rast hatibe. Li gorî rîwayetê hîcret jî salên 1304 û 1280 berî zayînê di dema Fîrewn Ramsesê duyemîn de pêk tê. Gavavêtin û derketina navdar a Mûsa di Tewratê de dûr û dirêj heye. Hem berxwedana wî li beramberî şert û mercên xwezayê hem jî nakokî û şerê wî bi gelek qewm û qebîleyên nedost ên li dewrûberê di Tewratê de cih digirin. Berxwedaneke 40 salî û êşeke mezin a koçberiyê. Li Tûrî Sîna rêwresma dengê ji xeybê tê careke din xwe dubare dike. Deh ferman têne girtin. Peyva Îbranî heye ku berhema vê demê ye. Di derbarê Xwedê de li şûna navên kevn navê nû yên weke Reb tên danîn. Ev yek çînîbûneke diyar nîşan dide. Hê bi dijwarî li ber pûtperestiyê rabûn heye. Li dora sindoqa deh ferman tê de têne veşartin û hilanîn kulteke nû tê pêkanîn. Di Tewratê de dabeşkirineke deman tê çêkirin. Termînolojiyeke bi awayê dema derketinê kahînan, rêberan, qiralan, pêxemberan, nivîskaran tê bikaranîn. Divê neyê ji bîr kirin ku ji salên 1600 î berî zayînê dema Brahîm jiya heta bi salên 600 î berî zayînê li naverastê belgeyeke nivîskî ya cihûyan nîne. Bi devkî veguhestina hinek rêwresman heye. Ez yeqîn dikim ku rêwresma nivîskî bi pêxember Îşaya di van deman de tê destpêkirin û pêşdebirin. Di dema esareta Babîlen de salên 596 540 berî zanê gelek hêman ji Zerdeşt têne girtin. Her diçe ji fikra Grekan jî bi tesîr dibin. Pirtûka pîroz a jê re Ahdî Atîk tê gotin timî bi pêşdebirinê derdikeve holê. Cildên wê yên stûr û şîroveyên wê hatine çêkirin. Ji ber ku encama kombûneke rêwresma parastinê ye girîng e. Piştre bandorên wê yên dînî, felsefî û wêjeyî û îlhama da huner gelekî mezin bû. Her wiha hejmareke zêde şîroveyên wê hatin kirin. Tevî ku çîroka kurt a têgîna yekxwedayî bi vî rengî ye di dînên Brahîmî de bi vî awayî behs û qal nayê kirin. Eşkere ye ku xwestine wê weke hegemonya nasnameyeke îdeolojîk pêş te bin. Yek ji fikrên sereke derbarê projeya avakirina qraliyeteke biçûk a cihûyan de ye. Spinoza jî bi xwe şîroveyeke bi vî rengî dike. Têgîna dînê yekxwedayî ji xwe li Misirê hatibû îlankirin. Li cem Sumeran, Babîlan û Asûran li gorî rêzê En, Mardûk û Asûr nîşaneya xwedayê herî mezin pir ji mêj ve girtibûn. Weke ku ez gelek caran bi girîngî dibêjim dîsa dubare dikim, ev têgînên sembol, bandor û otorîteya saziyên qraliyetê û qralan a zêde dibe nîşan didin. Mirov wan dikin pût û li ser navê wan kultan pêş te dibin, ev beşek ji hewldanên rewakirinê ne. Di tevahiya şaristaniyan de bi heman awayî hewldanên hegemonyayeke îdeolojîk hene. Ji ber ku amûrekî xurt ê rewakirinê ne, her şaristaniyê hewl dayî vê rêbazê an jî dînî bi heybet bike. Qebîleya Îbranî yan jî qewmê wan di bin bandora vê rêwresma dîrokî de amûrê rewakirina qraliyeta xwe ya biçûk a qewm ava kirine, ji lewra jî mirov dikare li benda hewldanek wan a bi vî rengî be û ev xisûsek e ku mirov dikare fêm bike. Rêwresmeke belav e û ev jî beşê para Îbraniyan dikeve nîşan dide. Projeya qiraltiyê ya bi îdeolojiya Îbriyan timî di xeyalên xwe de zindî digirtin, di dema salên navbera 1020 950 berî zayînê de berçav dibe. Saûl, Dawid û Silêman di dîrokê de weke sê kesayetên girîng ên qiraltiyê têne nîşandan. Pêxember û qiral in. Em cudahiya wan ji Misirê û ji Sumeran yekser dibînin. Ne Xuda qiral in, pêxember û qiral in. Ji lewra di xwendina Tewratê de lêgerîna li qiraliyeteke cihû û bi vî awayî şîroveyên têne kirin divê biçûk neyên dîtin, neyên piştguhkirin. Bêguman mirov bi tevahî weke projeyeke qiraliyetê şîrove bike jî rast nîne. Lê dîsa jî divê mirov têkiliya yekxwedayî ya her qewmî bi dewlet, qiralê wî yê xwecihî û milî re bibîne û ev pirsgirêkeke girîng a rêbazê ye ku di dema xwendina pirtûka pîroz de divê mirov xemsar nêzîk nebe. Ji ber jiyana wan a biêş, zor û zehmetiyên rû bi rû dibûn, dîsa ji ber pirbûn û meznahiya qebîle û şaristaniyên bi wan re şer dikirin, karîbûn sentezên xwe hûr û kûr, pîroz û bi îhtimameke mezin cuda bikin. Ez divê dubare diyar bikim ku li pişt vê dîndartiya qebîletiyê bandora çandeke qebîleyan a bi rola navendî rabûye û herî kêm 10,000 salan kudandî heye. Di parastina hêza xwe de para vê çandê gelekî girîng e. Divê mirov li pişt bi hêzbûna rêwresma dînî ya li Rojhilata Navîn jî misêwa li vê bandorê bigere. Dînê Îbranî heta xirîstiyantî weke şax an jî milekî jê qut bibe bandorek xwe ya cidî nîne. Bandoreke kêm li gelê din kiriye. Jixwe ji ber ku dînê qewm e nikare belav bibe. Gotina qewmê hilbijartî vê tektî û tenêtiyê xurt dike. Girîngiya wê ya bingehîn di derketina xirîstiyantî û misilmantiyê de û di têkiliya wê ya miliyetgiriya modernîteya kapîtalîst de xwe nîşan dide. Têkilî zêdetir di çarçoveya têgîn, teorî û teolojiyê de ye. Avahiyên teolojîk û hêmanên îdeolojîk ên şaristaniya Sumer û Misrê yên du şax û milên girîng ên şaristaniya navendî ne, reforme kirine û ev jî yek ji xisletên wê yên girîng e. Eger ev reform nebûna, dîroka Rojhilata Navîn ango dîroka gerdûnî wê bi rengekî din biqewimiya. Girîngiya detaya wê ev e, Yek ji prensîbên bingehîn ên dînê Îbranî ew e ku mirov tu carî nabin Xwedê. Mirov bi tenê dikarin bibin pêxember ango dikarin bibin qasidê Xwedê yan jî nûnerî wî. Ev bûyereke gelekî girîng e. Qiralên Sumer û Misrê xwe bi hezarên salan weke qiralxwedayan rewa kiribûn. Rêwresma Brahîmî bi awayekî sîstematîk li ber vê yekê rabûye. Di çanda Grekan de bi felsefeyê li ber teşbîhkirina mirov xweda radibin, li Rojhilata Navîn jî bi dînên Brahîmî li dijî vê yekê derdikevin. Bê guman li pişt vê nêzîkatiyê bûyerên ekonomîk, civakî û siyasî bi rolekê rabûne. Têgihîştina ekonomîk a di şexsê Brahîm bi xwe de gelekî dişibe lîberalîzmê. Kolektîvîzmên Firewn û Nemrûd xwe dispartin xebitandina koleyan. Li ser koleyan nîzamekî mekîneyan hatibû avakirin. Têgîna evd Xuda ji dema koletiya bûye mekanîk maye. Dînê Brahîmî herçend ev têkiliya bi kok xira nekiribe jî têra xwe nerm kiriye, reforme kiriye. Di bandorbûna wê de rola wê ya li vir diyarker bûye. Qebîleya Îbranî bi xwe hem li cem Nemrûd hem jî li cem Firewn li dijî vî şêweyê xebitandinê gelekî li ber xwe daye. Çanda qebîleyê bi temamî kolekirin qebûl nekiriye. Di bin hîmê diyardeya şerê çînî de berxwedana hezarê salan a çanda qebîleyan li dijî kolekirinê heye. Ya li vir behsa wê tê kirin bi tenê berxwedaneke etnîkî nîne. Xisûsa ez weke têgîneke cihê girîng dibînim di vir de ye. Ne şerê çînî, şerê çînînebûnê, qebûlnekirina çînîbûnê girîng e. Hem a di dîrokê de derdikeve pêşiya me ev e, hem jî ya rast ev e. Xisûsa Marks û Marksîst hîç fêm nakin ev e. Ew çînîbûnê erênî û weke xeteke dîrokî ya pêşketî dibînin. Bi qasî şaşiyên wan di hîmê serneketinên wan de ev têgihiştinên wan bi roleke gelekî neyînî rabûne. Berxwedanên hezarê salan ên qebîle, eşîr û qewman, heta şerên rizgariya netewî bi hin aliyên xwe li dijî modernîteya kapîtalîst di heman demê de şerên berxwedanê yên li dijî çînîbûnê ne. Di dînên Brahîmî de ev xislet bihêz in. Piştre ji rêderxistina wan û veguherandina wan a dînên şaristaniyê divê weke diyardeyeke cuda were nirxandin. Li berrabûna koletiyê di her sê dînên Brahîmî de rewa ye û tê teşwîqkirin. Di ekonomiyê de jî rê li ber reformên cidî vekirine. Avahiyeke wekhevîxwaztir kirine hedefa xwe. Sedeqe, zekat û weqif amûrên girîng in. Di hedefa wan de nermkirina sînorên hişk ên ekonomiyê heye. Di qada siyasî de demokrasî û komarê neke hedef jî otorîteya Xwedê Qral hatiye nermkirin. Têgîna Qralê siya Xwedê hatiye çêkirin û pêşdebirin. Jiyana komin hem manedar hatiye dîtin hem jî hatiye bicîhanîn. Eşkere ye ku di qada ekonomîk, civakî û siyasî de ne şoreş lê reform hatiye kirin. Lê divê mirov van gavên hatine avêtin li gorî dema wan biçûk nebîne. Min ev gav avêtin di sîstema şaristaniya navendî de weke helwesteke sosyaldemokrat a dema wê nirxandibû. Yên weke vê tevgerên sosyo-ekonomîk in. Min beşê wê yê xwe di çanda manewî û dîn de nîşan dide gelekî girt dest û li ser sekinîm. Lê dîsa jî mirov bibe cîgirê Xwedê û wesfê qasidê wî bigire şoreşeke teolojîk e. Li ser dîroka gerdûnî bandora wê mezin bûye. Ez ê di beşa Îslamê de hewl bidim hinekî din li ser vê xisûsê rawestim. Îdeolojiya Îbranî yan jî Cihû têkiliya wê bi miletgiriyê re ango bi dewletdariya netewe re tevî ku min di beşa modernîteya kapîtalîst de girtibû dest jî divê tavilê bê diyarkirin ku ev têkilî û bandora wê gelekî girîng e. Encamên wê yên herî xeternak bi qirkirina Cihûyan li ser gelê Cihû bi xwe pêk hat.